Zozanê Tûzekê hingî me berê xwe da gundê Tûzekê çiqa ku gund gundekî kevnarekê, gundekî ku xwiyê dîrokeke gelek ku dirêj e. Lê çiqa ku pişta xwe bine gund jî li ber bi ku reng û weta jinê ew gund li her dem xwiyê keska sor e, xwiyê heft reng e. Ez jina hingî bextewar im ku ji gotineke henekî ji he dibe ew mêrê ku nav heft jina rûnê daxwaziyê çi e hemû tê serî de. Ber çi yekê ku ew jî wata jinê ye ku li xemla jinê ku dide ser jiyanê. Em ê niha li gel bêrîvana biaxivin, em hatine Zozanê gundê Tûzekê, gundê Tûzekê ku sînor e. Yanî ew milê vî milî Beyt Şebab Şirnex e, vî milî Cilemêrg e, vî milî Wan e. Hema tam nawendê ye, gundekî nawend e. Ber wê yekê niha ji gel bêrîvana biaxivin, lê bêrîwanê ji ku ser gundê xwe, ser jiyana xwe, ser bêrîwantiya xwe ji me re çi parve bikin, em ê niha berê xwe tine wan. Em ê ewilê li gel Xana Besnayê biaxivin. Xana Besna me serî de himenekî behsa gundê te jî kir. Gundê te çiqa ku ça tiştekî bêjim rengekî reş bariye ser gundê te. Erê walla. Lê ku ew rûkeniya we, ew wata we ew xêliya reş rakiriye ku heftrengî xelatê wî gundî kiriye. Çiqa ku ji banê gundê we hatiye hilweşandin jî Weceke pişta xwe nedayû gundî we gundê xwe neterkandiye. Ber wê yekê ez taybet we hemiya pîroz dikim. We ev jiyan, ev çand, ev dîrok we hê jî ser piya we hê yanî ber wê yekê keda we zêde be. Tê ser gundê xwe ji me re çi bêjî? Xwedê gundê me em bi hala tênê. Em payîza bal dikin diçin dîsa. Em ewil biharê têne Zaxoskê, îl biharê Zaxoskê. Zaxoskê em li wê li deştê pazit doşin. Piştî hingê em bar dikin têne Tûzekê. Tûzekê em çine şalî meydanê wê li hova zozana me. Em çine wê heta giya dirûn, giya xilas dibe. Piştî hingê em têne vêrê. Têne warê axa yê Hacî Axa ye. Piştî hingê em têne warê Hacî Axa yê. Hingê giya radibin. Bêra me xweş e, miletê me yî baş e, hemî tifaq in. Jiyana me gelek xweş e. Belê. Hingî me jî em em ji hatin bi nasiya we em jî gelek kêfxweş bûm li li qedir qîmetê we, li mêvandarî, malovantiya we. Em ber wê yekê gelek ku kêfxweş bûn. Ser çavên min bî. Gelek sabit. Em îro li gelek dûrê bajêr in lê vê derê jiyaneke cida ye. Erê Xwedê em Jiyaneke cuda ye. Lazimiya te tu tiştek nîne. Yanî hingî ku jiyana bajêr ew wî dengê wan ereba wan ew ê. Bajêr re nîne. Belê. Xanê tê ser jiyana xwe ne gund. Tê ser tuzekê tu çi dibêjî? Tu tuzek ber çavê te çi ye? Xwedê ber çavê min çend şehrê Tirkî hemiya xweştir e. Min li xwe gelek xweşa min tê dêja ez gencan nizanê. Belê. Min bi xwe ez gelek hejî dikim. Ez ew zarok û heta vê gavê ez bêrî me. Heta heftê lazim e nanê meypatî bit xilas bibit. Heftê sibê. Erê wala heftê siharî. Em xwe pê tînin bo bêrî. Saet dehê jî em têne bîrî. Em dudan jî doşin. Heta niha jî dudan e. Xwedê hema em hû çê dikin. Piştî ku dotinê hûn ewî şîrê çi dike? Ewî şîrê kurê min em dikene penîr. Em cala jî makînê de dikene yax. Em dikene yax jî. Vê gavê êdî ji niha pê ve em ê kena mast bo zivistanê. Bo zivistanê. E bo zivistanê. Tu çend sal e bêrî Wanê? Ez? E. Xwedê ev e 52 sal tiştê ho ez bêrî me. 52 sal. Erê baba. Yani hema piçik da xwe zarta Hema mala babê ez bêrî me heta niha. Belê. Êjo 52 sal niha jiyana te ser bêrîvantiyê borî. Erê bi Xwedê. Evet. Ew 52 sal bo te tê çi manê, tê çi watayê, te 52 salê te ça borî gelin? Elhamdulillah çok şükür min nexêrî jê nedîtiye. Hiza bisilman jê dixwin belke xêr li me bihesilitin. Yê dihîna min ra nihe neşên rabin. Erê wala neşên rabin. Çimkî ez şolê dikem, ez piçûk biwa xudan dikem, ez baş. Em jî dixwazin ku tu her dem baş bî. Ew rûkeniya te. Ez gorî te me. Bo min hinekî behsa ku destpêka te bêrîvantiyê hingî ku bêrîvantî hûn ji dayikê xwe elimîne. Belê dayika min jî bêrîvan bû. Ew ê têkiliya xwe dayika xwe serî de tu çawa bû bêrîwan. Hinek behsa wan rojê berê. Xwedê da zanî em ku bîne bêrîvan. Em çûne serê. Me em gel da xwe çûn. Me pazit dût. Eva ne tê la em doşî jî me dû te ma te em elimt. Erê walla. Eva yani bêrîwantî ne ku şolek e, jiyaneke cida ye. Belê. Çandek e yani ha. Erê walla. Hunerek e. Rast. Yani îro ji ku evê herêmê de li Kurdistanê çiqa ji ku yanî lazimiyan çiqa ku ber bi ku aboriyê ji pare çinebe jî bes xwîkirin, bêrîwantî, gihadirîn hewne hemî sebrek e. Erê walla. Ber wê yekê. Ji bêrîwantiya te ça dest pê kir? Yanî hinekî bo me behsa bêrîvantiya dayika xwe ya bêrîvantiya xwe mesela dayik bêrîvantiya te û dayika te wekî me bide ji bal hev ji hemberê hev. Xwedê ez ji dayika xwe zîreytir bîm. Xwedê ez ji dayika xwe zîreytir jî bîm malêstir jî bîm. Dayika min jî bi Xwedê dayika kiçika bî kurî qewî nebîn dimahikî kurkê Xwedê dayê kiçik hebîn. Hema em bîn. Dayika me û bavê me jî extiyar bîn. Erê Xwedê. Ey dê baş e xanê. Dê dawiyê de ser jiyana xwe, ser zozanê xwe, ser bêrîvantiyê tu dawiyê de hez dikî çi çi bêjî bo me? Xwedê gela zozan li xwe şamitî. Gund jî gela li xwe şamitî. An her ji hêlê di zamanê tu yekê kiçayekê tu bixwazî dê bê tu nabeyî gundê. Dê şehri bite. Hizreta weke evçikeyê mastî ye jî. Erê walla. Ê ez kiça te wê li gundê na wala ez kiça xwe nademe te tu bey şehrê. Ha xwedê me bi xwe bûkekî na ya gund bî ji gund rakî na newanî ku xwedê kiçika me naçte gund. Dawatê berê tê bîra te? E ku nayne. Dawatê berê ça bû? Bo me hinek behsa dawatê berê kir. Ew balgê ser pişta hespê, ew ê dî siwar da ew ê ça bû? Ha dawetek hate vi çemê ji geliyê mamxura hat. Ez ji pê şebabê tat. Xwedê mal xwe min bi nav sala ket 5-6 salê jî yê xist. Bo çi? Salekî gelek zîrek bî. Gelek zîrek navê û Nehmet bî. Hes bi tajot. E hes bi tajot gelek zîrek bî. 5-6 salê geliyê xist. Hawey zîrek bî. Dahatê berê xêlî bi serê bûka dadan salet kirin. Nihe jî em xêlî bi serê bûkê xwe dadan em ginê lixa nakene be. Yanî mala me. Hespişîn benê xwe jî zan hespişîna. Ew stran stranê ku we digotin engî ku dîtiniya bûkê navbera wê zava Kurê min sê roja Xwedê tîna zavay çava nedît. Wallah billah nedît. Evet. Ah, piştî hingê vêca bûkê go eve kî şiket go wala zava ye. Vêca madê peşêman têdî çû. Dawata te çav bî? Wallah ya min baş min zava dîtbî. Ha te dîtibî. Erê wala min dîtibî. Tu merivekî bextewar ye. E, ne min dîtibî ya min baş. E, bu bu menekî kurtayî besa dawata xweş bike. Dawata te çav bû? Xwedê dawata- Çawa te xwazginî, ça dawata te çêbû, gelê û berf bû, bager bû, şilî bû, çi bû? Xwedê kurê min payîz bî ha ev demê bî. Sê zelam hatin bo xwazgîniyê nîşane kirin. Piştî hingê serê çiriya paşî dahwet hat. Xweş baban sê belke tu baban sê bizanî. Erê baban sê. Xwedê nixtê li me de heta em han nelêre. Xanê merheba û çan. Merheba, tu sax bî, xêr hatin. Gelek sax bin, xêrdar bin. Em hatin me hûn nas kirin, em hatin we nanê xwe bo me parve kir, we ava xwe parve kir, we rûkeniya xwe bo me parve kir. Em ber wê yekê bextewar in. Ber wê yekê spasdar in. Tê ser gundê xwe çi bêje? Em pêşiyê hene ser gundê we. Gundê ma. Ey, te hingî qîza tûzekê ya bûka gund? Wallah ez hem bûka tûzekî me hem qîza wan. Belê. Ê wallah gundê me gelek xweş e. Xwedê me gundê xwe gelek divêt. Em qet terka gundê xwe nakin çi habîte serê me em gundê xwe zivirîne va. Gundê me gelek xweş e. Em bihara tên, gayê xwe dirûn, em pazê xwe doşin. Çi hez bike em gundê xwe şên hereketê bi xwe bikin. Me qet temahiya şehra çinîna. Zarokê xwe tî neyra heta bîta payîz meytebe bin çine meytebê xwe. Em vêca piştê hingê em tên pazê me tê te vêrê em têne bêra xwe. Em têne bêra xwe em pazê xwe doşin em çine ve em bi xwe dikene penîr em car dikene mast em penîrê xwe radikin danê dî jî em tên saet bîte sê çar em dîsa dizivirine bêra xwe. Em du dana pazê xwe didoşin. Du dana didoşin. Du dana em didoşin. Pazê we kîngê dikeve yek dana? Pazê me serê. Yani piştî çend heyva, çend meha? Du meha em du dan didoşin. Du meha. Mehekî em êk dan didoşin pêşiyê û du meha jî du dan dîsa mehê dî piştî du daniyê êk dan didoşin. Yani ji çar meha me didoşin. Ew yek danî û du danî girêdayê ser giha ye ne wisa? Giha ye erê walla. Giha kêm bît em êk dan dikin. Giha bol bî şînatî hebî du dana. Du dan nebî paza stawirê dibît. Erê wala em jî penîrê xwe jê digirin, masê xwe jê digirin. Erê bi Xwedê. Em Xanê hinekî gel we li mêr jî têne bêriya. Nasa. Belê mêr jî têne erê wala. Niha navbera we û mêra çan e? Gelo ji gotina we dikin hûn ji mêra li memnûn in? Xwedê mêr hindey baş in hindey ne. Xwedê hindey bo jînê xwe gelek baş in, hindey xeberê wa dikin, hindey jî hema ehlaqê berê ku ye wena. Qet hûn her jî bi xwe jî dizanin. Xwedê mêr jî gel me têne bêrê serê pazê xwe digirin. Baş in cara hindey jî xirab. Ji bal min mêr kê ye zanît? Mêr ew kesê ku jinê bi nas bike ew mêr e. Walla yê nas neke ne mêr. E ne mêr. Erê. Yanî mêrantî tek yanî ser ku laşîn nîne. Mêrantî ser hiş e, ser dil e, ser zanebûn e, ser dîtin e. Ser aqilî ye, ser bi zemanî ye ke zeman ku lê hatiya. Li bêrîwantiya te de hengî nexweşî ji dikene wa pezê we de, ji gur ji dikene wa pezê we de. Li bîranîna te de qe bûyerek ha nexweş heye? Çawa? Yani yani tê bîra te de gelo ser bêrîwantiya ser pezê we de tiştekî xwe nexweş bibe. Erê wala goşt kevîtî paz gurgit xwe cara cara sih 40 paze çît. Cara sih 40 pazê me gurgit kujît. Em ser jê dikin yê mirar bû ji xwe gurgit xwe dibet. Erê wala dîsa çok şikir em yaşemişe xwe vi paze dikin. Em qet terka paze neşên bikin. Na walla em wane neşên xwe ya şemîşken şolê xelkê bikin me şolê xelkê nevîn. Zalamê me çiya naşne şolê xelkê elle hema şolê xwe bi xwe bikin. Xanê ya ku tişta ku li vê derê gele tişt xweş em hatin ya ku zêde ku be yanî pêşketî jî yanî zêde ku tê xuya li navbera we bêrîvantiya da ez hevaltîke gelek ku bi hêz dibînim. Wellahî hevalîndiya me gele xweş e. Ji hevaltiya we li dostaniya we xemê we hebûn hev para we dikin, derdê we hebe û şabûna xwe û tenê bêrîvantiyê alî hev nakin ne wisa? Belê wella çi hebe em derdê xwe bo yê ku di dibêjin em çine wanê jî em xerîbiya yê ku di dikin em gelêk diaxivin dîsa çi derdê me hebî em bo yê ku di dibêjin. Hûn diçine pincarê jî? Em diçine pincarê, hativa çiya reşkî dibînî, sêsûyî dibînî, heme zozan e bi xwedê ya saxê jî bi xwedê em bi xwe çine sêsûyî, çiya reşkî pincarê. Em qet natirsin. Ne xema we ew, ew qedexe, ew yasax. Na, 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 qet bo me xem çinîne. Ne bi xwedê. Em pincarê xwe tînin, ta zemanê pincarê xilas dibît. Em destane bêra xwe û giya dirûna xwe û Ta dibîte çiriya dû mehê yê ewil jî xilas dibiye mêl gund dida. Hind malê diçin pazê wa çinîne ew zû diçin ber mey tebliyê xwe û em yê xwe dan pazê dimînin heta dibît meha çiriyê jî xilas dibît em diçin dilê me hêj gundê me raye jî ha. Em bawer nakin ka me biharî ku zivirine gundê xwe. Hind gundê me xweş e. Warê me ye, warê me ye, cihê bavo kalê. Ji me girtin kuştin birin Ew ên hemî bab û birê me. Ji me girtin kuştin birin Ew ên hemî bab û birê me. Talan kirin, wêran kirin, agir berdan malê me ye. Talan kirin, wêran kirin, agir berdan malê me ye. Mêrgê me ne, mêrgê me ne ye, wê diçoynî keçkî me ne. Mêrgê me ne, mêrgê me ne, wê diçoynî keçkî me ne, keçkî me ne. Jê dikirin porê wana. Em ji bîr nakin gerîna wan. Jê dikirin porê wana. Em ji bîr nakin.